Dem baş temaşevanên Vîn TV, temaşevanên me, hêvîdar hûn baş bin. Ez Şêro Dalînî me ji Qamişlo me. Berhema xwe ya nû hindik jî maye. Ma vê albûm ji heşt strana pêk tê. Her heşt jî muzîk ê min bi xwe ne. Gotin Nemir Cegerxwîn û Nemir Mela Nûrî Hesarî û hevalê min ê herî nêzîk Mamoste Şepal Hêvo. û du stran jî gotin ew na min jî bi xwe nivîsandine û demên pêş de jî ji alî gotina ve hevalê min ê nêzîk mamoste Ciwan Nebî em ê demên pêş de rojan hene em tê de kar dikin. Albûm li stûdyo mamoste Firas Huseynî tomar kiriye ez silava jê dişînim spas dikim. Enstrûment Xezgîn Xalid û mamoste Xalid Mûsa û Elî Şakir silava wan jî dikim û keda wan jî spas dikim ji wan. Albûma duyemîn a yekemîn dawiya 2009 de derket me tu klîp jê çênekirin û dixwazim ji bo vê berhema nû çend strana hewl bidim belkî em bikin klîp dawî de jî hêvîdar im dilê we bê. Spas. Albûm ev du sal li stûdyo de ye hewqas piçekî rewş li Rojava hewqas ne sazker e ji ber vê yekê lê tevî wilo jî em ê bistirînin em ê bixwînin û em ê ser piya bin yanî natirsin. Mehabadim Rûtvedana berbanga me serkêşa bahoza me û pênûsa pekrewana me. Mehabadim Rûtvedana berbanga me û serkêşa bahoza me û pênûsa pekrewana me. Destê Hewlêrê bernadim dayika Qazî û xwişka Zîlanêm. Destê Hewlêrê bernadim dayika Qazî û xwişka Zîlanêm. Birayê Xeznewî ez bavim tav û gavim navê feryadim Mehabadim brûsk vedana berbanga me. Spas mala we ava û bimînin di xweşiyê de û her hebin mala we. Ji bo Vîn TV gelek spas ji bo alîkariya we ji bo taybetî ji bo programa Fox gelek we spas dikim û her serkeftî bin û her hebin mala we hezar carê.